Te derdem geran ger min ewren tarî Brûskele vedagir be vedanî Te derdem geran ger min ewren tarî Brûskele vedagir be vedanî Te porem spîrker dawê emrê manî Wej boy temirî me ma tu nizanî Te porem spîrker dawê emrê anî Wej boy temirî me ma tu nizanî Deng û dilê te sax be. Me got milet keyf xwe bîne te hemî qehreman de hemî evîndar in. Te çavxezal anî bîra hemîçka Seyîda Melo. Melo ji te xweştir got. Lama weçam. Bele bire mene. Xwedê hewas dide biçe Xwedê silametiyê bide hewa. Xwedê ji te razî be inşallah. Ev dengê hûlê dengê te xweş. Hûn her çoj hûlê deng ew tine biye Melo ne weye? Bele. Me hemiya xwendiya lê ew tine biye. Em ji çok yönlü ne. Hem milê melatiyê ve ji em çi hem milê. Ez bijim malo Melî. Ha ji ber bijin mal mele. Îro pêva miletê şinehiyê bijim malo dengbêja. De ew ji çêl be. Ha. Ew Melo El Fatihayê dixwîne her dem. Nanê xwe pîvê xoriye. Bele. Bele wala. Ez derdê wî nebînim spasiyo wî jî. Xwedê ji te razî be inşallah. Xwe tu dikarî. Tu ca me negotiye kerem ke. Ez rica dike were. Were were her were xwe xelî ave biçikûcê xwe. Were were vêde were vêde. Temaşevanên hêja welê formatê cida işi ve me şehra pêşkêş bikî were. Were. Yani me jî tu nebî lê kerem ke pîşiyan ho 9 sala me bernameyê vê de çêkir dayîkiya min îlahî got ser şêxkê got me ji got Xwedê dengê te wê quzil qurtê bî. Bice birayê me yên ho îlahî bîje ew dayîk ez silam û rêzê xwe li tij wê re Bahçelî evler vê de zaten vê de me bername çêkir û seydayên ho îlahî qesîdeyê ko bijî ko çi bijî ez nizanim û keremçe seyda. Ev guhê xwe diçi Melodiya xwe digire. Melodiya xwe digire. Bele. Melodiya xwe digire formata wê de bîjin. Bi xêr hatî ser çava ser. Navê te bixêr. Navê min Şerqan e. Her hebî Şerqan pîşiyan ho du meha me tu bajarê Antalya davet tehziya Hacı Resul da dîtî tu ser çava me dîsa ve tu dîtî tu ser sirê ma. Şîn çêdibe cana xweşî di çêdibe. Ev jî xweşî ya pismamê me ye. Em gelek spasiya we dikîn ji bona hatina vê derê. Vê kültûra me ya holî taze hûn bilav bikî hemû cîhanê dunyayê. Xwedê ji we razî be inşallah. Kerem ke. Xwedê ji we re qesîdekê bijim. Qesîde çi ye? Mana çi ye? Qesîde Yani çi ce? aynek aynen weyva strahan strahanên he lê belê axiretê û mirinê tîne bîra me. Tamam îro dawet e lê belê carna digel xweşiyê divê carna axiret jî bê bîra me çunkû dunya tenê ji te ji me re nebes e. Piçkê axiret jî em bîne bîra xwe belkî bibe wesîla hidayeta hinek birayên me yên misilman. Aynên gotina te pîşiyan û 9 sala Osmanê Elî Çawîş, Salihê Şirnexî, Cemalê Mihê, Ebdiyê Guzelê, Esker Cizîrî hemî sax bîn. Hemî çûn ser dilovaniya xwe Xwedê Teala ciho bixê cinet. Em ê pîwa biçî kes pîwa me nayê û kerem ke. û piçkûgê destim dengê min ketiye hev em ez uzrê xwe ez uzrê xwe ez dixwazim. Bikem mî. Ma te gîtayê îlahiyê rolê bidî. Bele. Alametê qiyametê ne. Kerem Pirsgirêk va te tiştê holî de nîne lê belê eger ji bona Ritma bila çê em got bila gel bikene kerem ke fermo. Mirin heye. Hîna gotî mir. Ev hîna gotî timam bî. Fira abînî ji re bextê Xwedê. Kobca mirin haya. Hesab haya. Qabra tarî mala me ye. Şîn û girî be feyde ye. Şefaet ya Habib Allah. Şefaet ya Nebi Allah. Sabun me kefen me hazır bûye ber ser me nêzik bûye mirina me şefaet ya Resulallah. Qabir kure denkleneye hewar neke ti kes nayê hewar neke dey bav nayê Kefenê me sabûna me hazir bûye li ber serê me. Gelê bira guh nedine ax vedine. Çîkadine ax hûn guh dine. Rabin ji xewa lavê xefletê em ê bimirin li vê dinê wê me bibin li axretê. Tewbe bikin ji va gunha bişûn qelbî ji vê zengê. Wey tu gelê sax bî em spasiya te dikî dengê te ketiye. Dengê min ketiye hev ez uzrê xwe dixwazim. Stranê keko jî xweş dibî û dengê wî jî xweş dibî. Hema ez demê ser çav xezalê dewam kî. Mirinê neyne bîra min. Ez bextê te me. Te hinavê me reş kir. Vê şevê, vê govendê, tu direndê. Ne wela te şînkê malê de, te mîratelê de.